Pirsgirêka me ya duwemîn helbestê helbestvan Seydayê Tîrêj in. Ka em ê bi hev re ji nêz ve wî nas bikin û têkevin nav helbest û nivîsandinên Seydayê Tîrêj de. Serdarê Bilind Serdarê Bilind li kohê berzan Dengdayê cîhan hemî seraser Şehbazê felek li jorê ezman Hem yar e we hem neşîn û rêhber Serleşkerê wî demê zeman e Leşker hemî xortê canfidan e Alperçek ji xemleya cîhan e Têdaniye rengê koh û xencer Lew dize wekî dibêjî Bexdad, Millet perwer e dixwazî azad. Rêzan e ji bo nejadê ekrad, Hozan e bi eql û fikr û tevger. Seddam tu bizan ku dem bi dorî, Çavên xwe veke ma qey tu korî. Ka Qasim û ka Wesî û Nûrî, Ka ew begler û mîr û şeh û ser. Beriya te bûn ew wezîr û xumkar, Ferman dikirin bi agir û dar. Lê bîr nebirin ku çerxê dewar wê wan têxe bin dolab û lengir. Bese cilka xewê barê te şerme. Di sala 1923 de li gundê Nicim hatî dinyê. Ku nêzî Qamişlo ye, navê wî nê rasterast Nayîfê Heso ye. Di ew deh salî bû ji gundê Nicim diçin Sêmitkê Newaf. Piştre diçin Amûdê û gelek rewşenbîrê rewşenbîrên Kurd li wê de nas dike, mîna Cegerxwîn û Qedrîcan û Mele. Cegerxwîn û Hisênê Heşyar Serdî û Nûridîn Zaza. Di sala 1952 de dikeve zindanê de, piştre zindanê derdikeve, berê xwe dide Hesekê, ji Hesekê dire nav êla Cibûrya, piştî demeke dirêj li nav êla Cibûrya dimîne, Vedigere 1973 vedigere li Hesekê rûdinê û li wê de dire ser dilovaniya xwe roja 23 meha Adarê di 1002 û li gorî wesiyeta wî li Girkeftar gundê Girkeftar parêzgeha Hesekê hatiye veşartin. Berhemên wî nî çapkirî ev in, Yek, Xelat, Helbest, 1984, Dîsa çap bûye li Swêdê sala 1990 di Do Zozan, Helbest, 1990 çap bûye, Cûdî, Helbest, 1980 çap bûye, Serpêhatiyên Kurdan, Perçe yek, 1996 çap bûye, Mewlûda Kurmancî 2006 de çap bûye, Serpêhatên Kurdan Perçê Didwa 2009 çap bûye û Seydayê Tîrê jî hatiye xelatkirin sê cara hatiye xelatkirin. Ka em ê hinekî têkevin nav helbestê Seydayê Tîrêj bê ka em çawa dibînin. Em ê ne Seydayê Tîrêj bidin ber neynika rexnê wek em tim dibêjin, em ê hinek ji helbestê wî bidin ber neynika rexnê bê çawa dibêje Seyda. Tîrêj ji welatê xwe re tim distirê û bi awayekî netewî dibêje welatê wî yanî bihişteke Xweda ye li xakî zemîn. Berê ew bi navê Meya Farqîn ne dûr e ji havîngehên Ferêt bi nav û deng bûye bûka welêt. Di vir de çi dibêje Seyda helbesta wî asta wê, asta wênî helbestî çi heye? Di vir de em karin bêjin cevgirtin ji Quranê girtiye, ji ola Îslamê girtiye, gava dibê bihuşteke ji Xweda ye li xakî zemîn yanî bi erebî ev cennetullahî fil erd ew ji wê de hinekî biriye ne ne ev jê re dibêjin tenas avaya adî ye heme helbestvan Ji derekê dibin û dixin nav helbesta xwe, jê pê helbesta xwe pê xweş dikin. Bes tiştekî ez dibêjim gava dibêje bi nav û deng bûye bûka welêt. Ev bûka welêt teşbîhek e, yanî welatê xwe welat, Welat dev û dar in û çiyan e, yanî madî ye. Teşbîh dike bi bûkekê madî. Di vir de, di rexnê de, di helbestê de ti tiştek madî bi tiştekî madî bişebihîne ew wêne tê kuştin. Wêneyekî li ber mero nayê hejandin. Dû re jî a dibe bûka welêt. Ev bûka welêt tiştekî pir kevn e. Yanî hema kî ji helbestvan radibe dibê welatê min dibê tu ji yekî pesnê yekî di dibê tu bûka welêt e, tu bûka civakê yê. Divê em têkevin tiştekî di di. Yanî em nikarin di vir dibêjin ey welatê min î buha ew darê te têne avdan nimûne yanî ji hêsrên çavê te nî gibirhû li dorê rêzkirî ne. Yanî ji hêsrê çavê te tên avdan. Çima tim bûka welêt? Bûka welêt di vir de dibêjin bera helbestvanê me qeysî bi kêr bi kar neynin li ino bûye tiştekî kevn û nema mero li ber bayê wê tê hejandin. Ya din dibêji Seyda dibêji dîsa ji ber 1000 sala me ya Farqîn dibû welatek serbixwe nazenîn, dema bûye dewlet serbixwe ve dihat. Di vir de em binerin dema ev malka dawî dema bûye dewlet bi ser xwe ve dihat. Yanî ev haya me gotibû carek di divê helbestvan ji gotinên normal ji luxeta normal derkeve. Yanî aneka wek ez ji kêr dibêjim dibû dewletek serbixwe nazenîn dema bûye dewlet bi ser xwe ve hat. Yanî derna me re dibêje filan kes bi ser xwe ve hat ev gotineke adî ye. Ev ne gotinek helbestvanî ye. Yanî em hêvî dikin helbestê me van tişta derbas bikin. Yanî dema bi ser xwe ve hat çi ya dema wek ana em di dob hevdû ji dema ser xwe ve hat çi dema bi ser xwe ve hat çi wêneyê helbestî tê heye çi mozîk tê heye çi gelepûr çi tê gelepûr tê heye çi sembol çi efsane tê heye. Dema bi ser xwe ve hat. Yanî evaya jî di vir de hinekî zeîfayî di vê helbestê de derdikeve ku gotinên normal wek merov hevdûr biştexil yanî çê nabe helbest û qet'en helbest divê muzîka wê hebe. Di vir de muzîka wê tune ye. Dema bi ser xwe ve hat. Di cihekî di de dibêje Ey welat ez can û fîdayê deşt û zozanê te me. Can fîdayê av û dehl û bax û bîstan û can fîdayê av û dehl û bax û bîstanê te me. Yanî çi di vir de can fîdayê av û dehl û ax û bîstan yanî eva giş wêne tê kuştin ki ti tiştekî wilo bi dû hev de helbestvan bijmêre ne lazim e qeş ti ne dîrokê dibêji yanî dexl hene û dehl hene û dar hene û devî hene û av ne hewceyî vî tiştî ti rêz bike sûret ev sûretaya ew wêneya helbestî di vir de tê kuştin. Mirov kare bêje yanî tiştekî dibêje çima ti can fîdayê heqaşî tê bijmêre yekê di dua ti bijmêre û bîstanê te me. Yanî bîstanê te me jî ji bo çi bîstan? Ev bîstan yanî mirov kare kil rast e ev bîstan peyveke farisî ye bes peyveke kurdî jî heye. Gerek em pê bînin em ê bêjin canfîdayê av û dehl û bax û mextiyê te me. Kurd ji bîstana re dibê mextî. Heta ji me bê helbestvan gerek e peyvê kurdî bi kar bîne. Gava peyvê kurdî tune be mirov kare tişkî di bi kar bîne. Di sirûda gerek li Kurdistan çi dibêje yanî ew jî dibêje dîsa dibînim we bejn û dibînim wê bejn û balê wê xeml û xêzê koviya serê koviya ser serî ye. Koviya ser serî ye wê xeml û xêzê dibînim wê bejn û balê wê xeml û xêzê koviya ser serî ye. Yanî em nema xelas dibin ji xeml û xêz û bejn û bal. Yanî helbestvanê me ji gava gi Seydayê Melayê Cezîrî û ji gava Ebdilqadirê Koyî û ji gava helbestvanê me nî yekemîn karê me em dibêjin xeml û xêz. Xeml û xêz û bejn û bal. Tiştekî di gelo tune mero li dorê her û were mero hinkî bi pêş xivêna. Ev ha nema mero dîsa li ber bayê tê hejandin. Yanî peyva xeml û xêz û bejn û bal. Ava kêm kêm gerek mirov bi kêr bîn lê nû avaya bûye tiştekî kem û xwînerê ana ne wek xwînerê berê ye. Xwînerê berê belekî te çi jêr bigota xeyala wî di wê astê de bû qebûl dikir. Ana xwînerê ana bejn û bal û xeml û xêz dikerire dubare dibe dubare dibe nema li ber guhê wî xweş dibe. Yanî em ji vê astê jî derkevin dubare çêdibe. Gerek em vê jî zanibin inu dubare di vir de nexweş e. Muzîk nade yanî wê xeml û xêzê kofiya serserî. Dinya seraser li min bû bihar. Ka çi girêdan nav van de heye û ka çi yanî dinya li te bû bihar çi? Dinya li te bû bihar, dinya li min bû bihar. Yanî ez dibêjim wek ez bişînim nameyekê ji yekî re ez ê bê wele îsal dinya li me bû bihar. Ma ev ne helbest e, ev em navê helbestê lê nakin. Çiqa tu zane bi, çiqa tu helbestvanekî mezin bi, ew helbestvanê mezin îşê me ji wî helbestvanî tune. Em Tikista wî didin ber neynika rexneyê. Em tik tikista wî em rexne dikin. Ne baş û baş, ne xweş û xweş. Yanî wek yekî rexnevankî ereb dibêje, Abdullah el-Ghuzamî dibêje ev fihûlana nema em karin wana rexne bikin. Dibêje mesela Nîzar Qebanî ge ez wî rexne bikim wê bê ho ti asta Nîzar Qebanî za çi. Em ê her kesê rexne bikin, heqê me heye em rexne bikin, em baş û ne baş hevdû bidin alî ji xwe arka rexnê ev e, helbesta baş, xweş yanî û nexweş ji hevdû cuda dike. Ji bo nî tiştê xweş pêş helbestvanê me nî nûjen bikin, gikaribin ser bimeşin û zêdetir bikin, xwe li pêş xin. Yanî ge em nebêjin, em bêjin wela Seydayê Tîrêj helbestvanekî pir mezin e rast e û tu çê nabe em helbestê wî rexne bikin ya ya meselen Melayê ew Seydayê Melayê Cizîrî ew Ehmedê Xanî çê nabe em rexnê wî bikin çê dibe em ê hemû talema rexnevan hene û helbest heye wê rexne bibe. Ne her tişt xweş e. Di hemû derê de di kîja nivîskarê mezin hebe hinekî lawazî li cem heye. Wek ereb dibê lîkullî cewadin kebwe. Yanî divê ne hema em bêjin wele de dev jê berd û em wilo hema bimeşin û em sûcê jê negrin, sûdê jê negrin. A di ez tişkî di dibêjim yanî meselen ana ke em bêjin, Tiştekî dibêje Seydayê Tîrêj di got di di malkî wî gem bînin çi dibêje? Dibêje got xem mexwin ev govenda we ye. Xweda ahê we ji wan re nahêşte. Xweda ahê we ji wan re nahêşt. Yanî yanî wek ez em dibêjin ma ev helbest tê hesê. Ev helbest nayê hesê. Yanî me digot belkî Seyda ne ev daniye. Seydayê Tîrêj ne ev nivîsandiye. Ev helbest wek mero yek ji yek dido pev kevin, yek ji yekî re bê bi sekanê Xwede, Xwedê ayê te jêr nehişt. Yanî ev ne helbest e. Vêna mero nikare bike helbest. Yanî got xem mexwin, ev govenda we ye, Xweda ahê we Ji wan re nehişt. Yanî çilo Xweda ayê me ji wan re nehişt. Yanî ev heta di vir de jî berxwedana Kurda tê kuştin. Em yanî em dikin Xwedê me re ye. Ne Xwedê ji ber xwe ve. Xwedê alîkar nabe miriya re. Berxwedanek Kurdî heye, berxwedana me ji wan re nehiştiye. Di Xwedê dibêje bike ez ê bi te re bim. Ne rûazê Wek ana Benî Îsraîl gotin, Izheb ente we rebbuke feqatîla inna hahuna qaîdûn. Na, berxwedana Kurda ji wan re nehişt. Di vir de şaş tewzîf bûye, ew alîkariya Xwedê şaş tewzîf bûye di vê malkê de. Yanî ez dikarim bêjim berxwedana we ahê we ji wan re nehişt. Netriyet jî tê de heye, çiro yanî ahê we ji wan re nehişt. Gava gelek carî em pev re dimeşin, yekî mezlûm em dibînin tiştek bi dijminê wî tê em bê dey neke, ahê te jêr nema. Ma ez karim vê bêjim helbest e. Çiro ez vê nadatî? Ez ez ne helbest im, ez vê na nanivîsînim. Yanî dîwana siyemîn de a Cûdî de çi dibêje Seyda? Di navnîşana Çikûs û Comerd. Zengînê Comerd tim hebe. Berxweş e wek mêwa tirî. Herdem li dorê kom dibin, bê çar û jar û bê mecal. Di vir de yanî di di rexneyê de di helbestê de ti berxweşî dara ti dara dara tirî gama me biro ber wê xweş bike axê ji ber bide alî ev ax tiştekî madî ye. Dişebihîne Vê berxweşbûnê bi mêwa tirî yanî ew ax û teşiba madî û teşebihand bi mêwa tirî ew jî madî ye di vir de wêne tune. Tu nikare bêjî min wêneyek anî. Leno çima Reşîq El Qêrewanî ew rexnevanê ereb dibêje bi ew helbestvanê go peyve kûl û dahînan cem tune bi, tiştekî nû nekir bi nav helbesta xwe. Peyvin nazik di nav de tune bin, gihîn kesî negotibin, ya kesî gotibin ew îna wek xwe ew peyvlevanî ew ne helbestvan in. Ew wî wilo dibêje. Yanî te tiştê kem giş gotin û te da tu tiştê kem û te tiştekî nû cem xwe nanî, me tim got bûka welêt, xeml û xêz Û me tim got bejn û bala te ve tiştekî nû nanîye. Helbestvanê me ez ji we dibîm we tiştekî nû vana nanîye. Tiştin du têxin nav helbestê xwe de. Du re jî jar û bêmecal. Bêmecal yanî peyveke erebî ye. Belengaz mero karî dêrê bibêje bêmecal çima? Yanî tesîra erebî gelkî tesîra erebî li me yê. Bes gava peyv ji dêla wê tune be em karin erebî bînin. Ya em karin cem xwe kurdî çên. Yanî divê mero heta ji mero hebe yanî ev kî jî ket vê divê berxweş e wek mêwa tirî. Berxweş e madî mêwa tirî. Kî jî ketiyî vê goncalê de eynê helbestvana ereb Nazik el Melaike ew jî ketiyî vê şaştiyê de vê bêwêneyê de ew Dibêje, dibêje bi erebî dibêje, Cesedun kel qebrî ma fîhî rûh. Cesed madî ye û qebr madî, tirbe, tirbe. Nazik melaîke teqeşî xurt e. Te çawa laş şeband bi tirba mirî, yanî divê te tiştekî dibanya, tiştekî bilebitiya, hereket be, ev madî tiştê di bera manewî be. Divê helbestvan xwe biguhêze Ji madî bal manewî ve, bal manewî ve. Ya bil'ekis, manewî bal madî. Gim got cesedun kel qebr, ez nabê cesedun kel qebr. Ez ê tiştekî dibêjim, ew arka helbestvan e. Ez karim bêjim tiştekî, ema ne min dirûrî wek min bêje helbest. Îzen di vir de ev yek ji vê mero jê sûd bigire, teşbîh tiştekî madî bi tiştekî madî neke. Yanî ev dara şîn ez bêjim wek wek çi wek wî çiyayê bilind e. Çê nabe dara şîn wek çiyayê bilind e. Dara şîn bişebihî bi tiştekî di. Bişebihîn meselen steyrikek li ezmana dilerize. Ew steyrik dilerize. Tiştekî di yanî nimûne ez bêjim. Tiştekî bîn. Tiştekî madî bi madî nede çi. Yanî em bêjin Tiştekî xweş sirûda xweş cem cem Seyda heyî sirûda quling sirûda quling ev cem xweş e lê ema dîsa ez ê tiştekî rixnakê lê bikim dibe ey quling ey quling bêhna bayê biharê sertîpê geşbûnê mûma newroz û sersalê Rûmetê evînê û guhdanê derdan tu yî qulingê min pînosa ku li asîmanê Kurdistanê tu firandiyî ji te re digot. Xweş e evaya em karin bê ev sirûda herî xweş Helbesta herî xweş li cem Seydayê Tirêjî digel ew dibê bi ey bilbilê dilşadî. Ew jî sirûdekî pir xweş e. Lê ez ê çi di rexneyê li vir de di malikekê de li Seydayê menî hêja bikim. Dibêje çi? Dibê pênûsa gol gol asîmana. Yanî divê di helbestê de peyva go kêm bi kar bê. Çima? Were lê biner ana ez xwendevan im, ez xwênerê wî me, ez ê bêjim pênûsa go. Go di vir de ez sekinîm, sukûn. Gava tu sekinî nema bo helbestê bi dû de. Divê helbest wek ava li herik, tu bide xwînerê xwe, xwînerê te bi dû de bi, bi wê avê re bimeşe. Lê nesekine. Ille cîna tê xwestin, bes di vir de gava ez bêjim Pênûsa go li asîmanê Kurdistanê tu firandiyî. Ev di vir de xetak nehewî jî şaştîk nehewî. Mesela em dibêjin gi way ew way ket orta nev di iya di iya berî wê divê sivik be. Firandiyî firandiyî ewîdaniyê firandiyî yanî eva çawa wê xwenerê te Ev çi mozîkê dide? Tu firandî yî, firandî yî. Yanî wê wê xwe laşê xwe têkeve, laş têkeve istinfarê de, heta karibe vê peyvê bêje. Ez ê çima nabêjim tu firandî ya tu firandî yî. Tu firandî yî. Yanî ez ê sivik bikim. Çênabe di di ev way di nav di dengên yanî hurûfê sewtî, tîpên dengdêr de di wek hev. A berî wê divê sivik be, a di bera kwîr be. Firandiyî, ne firandîyî, ev di vir de ew jî helbestê dikujî. Di a di ez ê tiştekî bêjim belkî hayê van helbestvanê me qe jê tune be. Gava li, peyva li û bi dû de a hat, divê herfa bi dû a de neşikê, ne bi kesre. Lê asîmana, yanî çawa wê xwendekarê te di derva bisekine, pînosa go, go sekinî, wê bisekine ka go çi? Li, lê asîmana. Ev divê ez bêjim çi ji dêrê vi? Li, yanî tu bi xwe daket. Li asîmana te ew nema helbest te xweş e. Bik li ezmana. A berewlo insiyabî selis bik li goşî jê hilî. Pênûsa li ezmana. Ew pênûsa li ezmanê Kurdistanê tu firandî. Yanî ne hewcî goyê. Helbest gelek tişta Miro jê davêje. Miro sivik dike, dide xwînerê xwe, dikare bi xweşik bixwîne. An ez karim vê malkê bêjim, bêyî ke ez go bêjim. Pînosa li ezmanê Kurdistanê tu firandî xweş e. Ez pê wilo geş bûm. Biz gava ez bêjim pînosa go, ez sekinîm. Li asîmanê Kurdistanê tu firandî ev vêna em hêvîdar in vêna jî de ji vê jî berdin. Yanî sirûdek evîndarî dibêje, dibê ma gelo nayê te bîrê gote dildarek hebû. Her wekî Reswa û kola li ber deriyê te bû. Her dema ku te nedîba roj dibû lê wek tenî. Xan û eywan tim li wî zindan û hebs û çale bûn. Yanî em binerin bê çawa ev yanî giran e ser xwîner. Giran e û wêne û muzîk tiştê tune ji pirî qafiye serweriyê ew bareyê hebû, bû, bû yanî eva jî melel çêdike qeysî mero bêje helbestan klasîk e rast e bes ano jen vî tiştê qebûl nake ev vê qafiye davêje çima davêje? Yanî melel acizbûnê bi xwîner re çêdixe. Ê klasîk hîn dinivîsînin wilo. Lê aneke em li van vê malkê binerin xan û eywan tim peyva tim li vir divê tune be. Tim wek mirov ji xwe re hesabekî dike û ez dibêje tim ez vî hesabî dixelitim. Tim di helbestê de neheqêsî divê bê. Ez ê karim vê malkê bixwînim bê peyva tim. Ez ê bêjim xan û eywan li wî zindana li wî zindan û hebs û çale bû. Xan û eywan bê tim e naxwînim li wî zindan û hebs û çale bû. Xweştir e. Xan û eywan Li wî zindan û hebs û çale bû. Gava ez bêjim xan û eywan tim min helbest kuşt. Min ew malik kuşt tim bû yanî em tim hesabekî dikin em tim niza kî em dipeyivin peyvê adên bêjin tim tim wiha ye. Tim wiha ye di helbest de divê helbestvanê me peyva tim tim gelkî bi kar neynin. Yanî ji xwe re biner em ê ana Mozîk di vir de me ti mozîk ewlo xweş nedê ji pêv qafiyê bû bû ew jî yanî ne heqeşî xweşbûnê de yanî helbestvanê ereb ew jî van tişta dibêje yanî wilo nahêne ti bisekine yanî em bêjin Omer Ebû Rîşê çi dibêje dibê Bûrîkel xetbû fekem leffe ala sehmihî eştata şe'bin mu'dibî yanî ti kare wek wek reqsa Gava derna jî hest çawa dirin wilo tê reqisandin, devê te di peyv tê reqisandin. Yanî wî jî karîbû bigota bûrî kelxet bû fekem lefe ala sehmihî şe'b muxdibî. Yanî bê muzîk. Dibêjî ya erûsel mecdî tîhî weshebî fî mexanîna ziyûle şuhubî. Yanî çawa didi te şuhubî Muxdibî, Ishebî ya ya Erûs ban dike yanî welatê xwe ew jî dibêje tayroka xwe bi bûkekê ew jî hîn ew jî tiştî klasîk cem wî heye bes xweş kir bi tiştin di bi tiştin di ew tiştaya xweş kir. Em bêjin digeriyam ez li dermana. Sirûda dibêje digeriyam ez li dermana. Yanî Seydayê Tîrêj çi dibêje? Dipirsî min ciwan derya ji pêl û bager û mewca. Yanî tê çima bipirsi pêl mewc û mewc jî pêl e. Yanî çi te ma tanî ji pêl û bager û mewca. Mewc peyvekî erebî tê hesib, erebî ye. Yanî pêl û tiştekî din te bi dû vekira bes bû. Wê serrast derketa peyva te. Yanî çima pêl û bager û mewca yanî ji bo qafiyê pê timam bike ev jî zeîfbûnekê dide Helbestê gava zor li bê helbestvan bê gin û peyvekê bîne çawa be hema qafiya wê lê bitebiqe. Mewc peyvekî erebî ye. Mero kar meselen va pêl te anî, pêl ji dê lê bi û peyvek din lê zêde bik têla mewcê wê xweşiktir dibe. Ji wan hûtê binê behra. Ji elmas û ji mircana. Dipirsî min ji kortala. Ji bîrê bêbinî bêav. Ê yanî wî ja me dipirsî yanî ji bîrê binî bêav ka bênê binî bêav yanî ti ti helbest di wê de nayê dîtin. Em bêjin tiştekî di. Seydayê Tîrêj tiştekî di dibêje, dibêje ez ser mirinê dibêje. Dibêje mirin bê mirin gurekî birçî û har e li ber darê li ber derê her mala. Gurekî birçî û har e li ber derê her mala. Ev jî gotina hanê pişkî teessur bûyî Bi helbestvanê ereb Bedir Şakir Seyab dibê mirin mîna rovî ye, siwar e, mirin e. Yanî ev jî pê hinkî tenaz ev a jî nabe eyb jê re. Dibêje destpêkê sirûdek dide dibêje bihar hemî guh û deşt û zinar. Newal û nehêl çi sert û pesar, çi kendal û berpal û kortal û dir. Zerîb û diyar hem jî çîmen û hem jî gir. Ev peyva dir, gir ev vê ne helbest ava ye. Ava ya tiştekî xîtabekê dide, dîskorsekê dide, dibê hemasî dike. Dir û gir divê mirov ser nesekine. Divê tim ef'al namero bi kar bîne. Yanî ev peyvên dir û gir di vir de pir pir helbestê nexweş dike û ev nabe hesabê helbestê. Yanî gerek helbestvanê me. Vê van peyva bi kar neynin di dawiya helbesta xwe de. Tim wek ereb dibêjin ef'al el mudari'a, ef'al madî, tiştekî wilo biherike. Te got dir te ew xwînerê xwe te devê wî girt û te sekinand û te êşand hinkî bi wê. Yanî çi ye gava dibê zerîb û diyar hem jî çîmen û hem jî gir. Çêna hem jî gir di dawiyê de eva pir helbestê nexweş dike, sikûn ser disekine, helbest divê tim mero wek min got ava li herrek nehêle xwe xwînerê me xwînerê xwe li derekê bisekine wilo raweste ji nifşkê de. Ev rawestandina ji nifşkê de ne helbest e. Ev tiştekî dem kar nav lê bikin. Dir û gir çi ye? Yanî tiştekî nexweş e. Heya ev peyvana jî nexweş e. Dibêje a yekek ecnebî li te got derê ev çi dir gir yanî wê bêje ev çi dibêje eva ya. Mame cem we tune dir û gir pê ve tiştekî di mero kare ji dêrê vibîne yanî eslûbê suxriye jî şêwazê pêkenînokê cem Seydayê Tîrêj heye. Dibêje gava dere ew dergîşya xwe li ber xanîkî dibîne, dibê me hevdû maçî kir. Bi rexnekî xweş dibêje, dibêje em çûn hevdû bi geza. Yanî çi dibêje? Dibê em hatin hevdû bi gez li ber dîwarê kokilê. Ev suxriyeyê xweş e va ye. Yanî bi rastî eva xweş e. Mero pê dikene, mero sebra xwe pê tîne, helbestê wezna wê jî folklorê kurdî tê ye. Yanî xweş tir kirî ji dêla bê me hevdû maçî kir, bê em hatin hevdû bi gez. Yanî gez, yanî hingî ew hinera di dilê wan de, ew hezkirina di dilê wan de, ew revîna di dilê wan de hişti gidev hevdû kin. Hi qeysê hej hevdû dikin, di vir de wêneyekî xweş e. Pir xweş e. Rexmê inu gez Ji sîfetê lawira yê, heywana yê, welakin ew wî ne qesda wî ne heywan xwe bê dihêle xwînerê wî hinekî wensayî pê bê bikene hinkî vê van malka bixwîne û hinekî gelekî karibe bide dû û xwînerê xwe bigihîne astekê inu wîna ji wî humûm, meşakil, problemê wî derxe û têxe warekî dide. Xweşbîra bike û karibe bi helbestê re bimeşe û vê helbestê bixwîne û karibe meşakilê xweşbîra bike. Seydayê Tîrêj yanî gelek carî em dibêjin Seydayê Tîrêj ne gin helbestvan e. Em nikarin bêjin ana şaş e. Ez bêjim Seydayê Tîrêj helbestvan e. Ge ez bêjim helbestvanekî xurt helbestvan e. Ne min xurtayî dayê. Min got helbestanê gelekî xurt e, di vir de min rexna xwe giş kuşt. Talima bi rexne gelekî xurt e ev çî tu dibêje? Ez dibêjim helbestvan û bes. Xurt e ne xurt e wê li tiştê min got wê xwîner hukum bike. Dawiya wê de bû welat pêşiya wê de bi, divê tu nebêjin ev helbestvanekî pir xurt e, Ka em te kuşt, te tiştê te bêje nema bêj. Ya di dawiya wê de te got, wiha me dît Seydayê Tîrêj bê çi qeysî helbestvanekî xurt e ser xwe re ev jî şaş e, ez wilo jî nabêjim, ez ê bihêlim ji xwînerê xwe re bê ev rexna min kirî ew hukum bike. Ev Seyda ne gun û Seyda jî xurt e ne xurt e. Îşê me ji kesayê wî tune wek ana li xerbê dibêjin mewtil muellif yanî danerê mirî. Ti ti tekstê rexne bike û ti daner divê ti nas neke. Ti wê danerî nas neke çima? Dibe belkî dilê te jê bixwaze ti rexna wî xweş bike. Divê ti jê aciz bi. Divê danerê mirî ti tekêsta wî ne yanî mirî bi şert mirî bi. Danerê mirî yanî ti lê nepirse kî ye? Ew daner kî ye? Yanî me kurtejiyana wan jî got ne inu em pê diesirîn me got ji bo em Zikra wan jî bînin û em wicûdê wan wîna bîr bînin û ev tiştên wilo jî li kûy de bû ne li kûy de bû ji bo xwîner nebêje ka ev kî bû we ji me re got welakin em ne seydayê tîrêj didin ber neynika rexnê em hin ji helbestê wî Didin ber neynika rexnê. Hene helbestê pir xweş cem hemû helbestvana û hem helbestê pir nexweş cem hemû helbestvana. Yanî helbestvan bi çi tê xuyakirin? Bi ew dibêje dibê li cem me helbest çi yê? Seydayê Tîrêj dibêje dibê helbest nezm e, nezm e û naverok e û qafîye ye. Û cewher e. Yanî di vir de me tiştin dîtin rast û ev di helbesta klasîk wiha ye welakin tiştekî kêm jî gotiye ji ziman derketinê jî. Welakin gava wilo jî bike baş e. Em nerin di cîna de wilo jî nekir. Nezm û qafiye û cewher îltîzam ew pê nekir û ket warê netiriyetê di cîna de. Yanî û em hêvîdar in ki Rexnevanê me wek Abdullah El-Xudamî dibêje teessur nebe bandora ev van kesê wilo girgire û ereb bê fihûl li wan nebe, nebêje de her rima tê wîna rexne bike, her kesê em ê rexne bikin. Kî bi, çi astayî bilind bi em ê helbestê wî rexne bikin. Helbestê wî milkê me ye. Ev helbest dani me û kirine milkê me, em ê van helbesta rexne bikin. Yanî gava em bêjin gava me got helbestvan divê tiştekî madî madî teşbîh neke, em nerin teşbîh kirine. Divê em bêjin sûd jê bê girtin. Teşbîh nekin tiştekî madî bi madî û tiştekî bi ser hev de. Ez niza çi me û ez niza çi me bêje bêje bêj te wêneyê xwe kuşt. Ev ê xwîner ne musteed di dû te de be tu çi û tu ne çi yî. Tiştekî bêj û rave bid. Gotinekê bêj û bihêl gi gi sîwana wê çêbibe. Divê her gotinekê te got sîwanekê wê hebe. Yanî meselen daneka me cara din me got yanî hinek jê karin derkevin dibêje Nîzar Qebanî dibêje bi erebî dibêje Welilmeadinî kel eşcarî erwahu. Ev jî Ket made made welakin xwe xelas kir. Bi çi xwe xelas kir? Bi peyva erwah. Erwah kir wê navê de wek tiştekî ti biharata bi ser wê malkê da ke xwe jê xelas kir. Yanî di vir de tişta carek di jî Nazikilmelayke dibêje, Ve edru'un ve edru'un samma'u kel ehjar faraqaha şewqu. Xwe ji vê na xelas kir. Û edru'un kel ehcar, edru'un ma dî kir wek ehcara dîgê nexweş e çi kir? Faraqaha şewqu. Şewq evînê dev jê berda. Evînê ew çeng, ew kevir evînê dejan berda. Îzen kevir kir wek mirovekî kir bi laş û kir bi his û kir evîndar. Di vir de evîndar tiştekî manewî ye û kevir û çeng tiştekî madî ye. Vêna zanebûn, pir zanebûn malka xwe ji bêwêneyî xelas kir, wêneyên xweşik û astek bilind dan da vê malkê de. Em jî bêjin ku helbestvanê me bera Çi nûjen be, çi klasîk be. Klasîka kevn çû em nema we klasîka kevn datînin. Ê klasîk datînin jî divê tiştekî nû bêje. Em bêjin yek helbestvanekî me dibêje, dibê ez dênasorê hêzel im, ez ê te daqurtînim. Yanî tu hiqeysî ev herfa qaf ew ê mer derkeve ya. Ev Seydayê Dilbirîn vêna dibêje, ev herfa qafî nexweş gerek mirov bi cî neynê. Ev pirsa Seydayê me Tîrêj gava dipirse li dermana, li pêl û mewca û bagera yanî ev bera malka te kin be. Ew malka dirêj xwînerê te wêneyê wê winda dike. Çiqa wêne tê hebe xwîner winda dike wê wêneyê. Kin bit, cîna di dirêj tê xwestin, cîna di gava bero xîtab ke bi şi'rekê tiştekî munaseba ke, emma helbest malkê wê çiqa kin bin wê çêtir bi, xwênerê te xweşik ezber dike, xweşik wêneyê gitê de ji ber digire. Yanî em karin bêjin her tiştî Ji madî têkevin manewî de û ji manewî têkevin madî de wê helbestê me pir xweş bin. Yana ke em man wek klasîka berê wek me got xeml û xêz û bejn û bal û nizam çawa evaya divê klasîka nû kêm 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 ne dê nebe kêm bi kar neyne kêm bera bi kar bîne. Yanî ava yanî Gava ke dibêjî jî Seyda gava ser qulingê xwe dibêje. Quling bi ronekî dramî dibêje. Ey qulingê min tê bi ku der gava dirit dibê derke ez li wê de bûn jî min Seydayê Tîrêj got. Seydayê Tîrêj got, Ez derbekê bihar bû, ez rûniştî bûm li ser giyê, êvar bû, min dî qulingek di ser min re hat, bi alî Iraqê diçû. Yanî ew lewhak, ew tablohek şînkayî, biharî, hesp hebûn, lawir hebûn, pez hebû, dar hebû, çok hebûn. Ew tablo temam nebûbû. Ew qulingê di ser min re hat, Ew qulingî nuqtak di wir de ew tablo hanê bi spehîbûna xwe qulingê spî gelekî ew tablo xweş kir. Ji ber wilo dibêje ey qulingê min dibêje min tiştek di guhê wî qulingî digotiye bi rengekî xweşik dibêje min di guhê wî qulingî digotiye here Pînosa min dibêje, Pînos dibêje here ji wan kesê ti here cem wan bibêje derdê melayê tîrêj bibêje. Guhdar û temaşevanê min ê hêja em îro gihan dawiya xeleka xwenî duwemîn heta xelekek di bimînin di kêf û xweşê de. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike pîxan, Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorî te bikin cerg û dil û mêla ku hemcan, Dengê te ye xweştir ji mey û nay û bilûr e. Sêhawe te dengek ji sirabaye sibaye ha.